23 senedir aynı iddia tekrar ediliyor. Bu iddia şudur: Türkiye'de Kürt diye bir ulus yoktur. Herkes Türktür, Türk olmaktan mutludur. Ve herkes Türk olduğu için eşittir. Türkiye'de dil, din, ırk bakımından herhangi bir farklılık gözetilemez. Türkiye'de Türk'ten ayrı bir ulusun var olduğunu söyleyenler suçludur ve bunlara karşı gerekli ceza takibatı yapılmalıdır. 23 senedir, son 23 senedir yani benimle ilgili değişmeyen iddianame budur. Halbuki bu resmi görüştür ve ben bu resmi görüşü kabul etmiyorum. Çünkü bu resmi görüş bilim dışı bir görüştür. İsmail Beşikçi Kürtlerin deyişiyle namı diğer Sarı Hoca. Çorum İskilip'te doğdu. İlk ve orta öğrenimini Çorum'da tamamlayan Sarı Hoca, Ankara'da siyasal bilgilerde üniversite eğitimini sürdürdü. 1965 yılında Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde asistan olarak göreve başladı. Kürt aşiretleri üzerine ilk çalışmasını yaparken, aynı üniversitedeki bir akademisyen tarafından Marksist propaganda ve bölücülük yaptığı gerekçesiyle ihbar edildi. 12 Mart darbesinden sonra sıkı yönetim mahkemelerinde yargılandı. Üniversite ile ilişiği kesildi. 1974 yılına kadar cezaevinde kaldı. Cezaevinden afla bırakılan Beşikçi'nin artık ne cezaeviyle ne de Kürtlerle ilişkisi hiç kesilmedi. Yaşamının 17 yılını demir parmaklıklar ardında geçirdi. Hakkında yüzlerce yıla varan hapis cezaları, milyarlarla ifade edilen para cezaları istendi. O ise yılmadı, geri adım atmadı. Her seferinde bilimin namusunu ısrarla savundu. Mütevazı bir bilim insanı olarak hep inandıklarının peşinde yürüdü. Veya Kürt çocuklarına her sabah Türk'üm, doğruyum, çalışkanım diye bağırtırılıyor. Neden? Kürt çocukları Türk'üm diye bağırtırılıyor. Bu ırkçılıktır. Ve böylesine bir ırkçılığın dünyada bir eşi daha yoktur. Biz bunu vurguluyoruz. Bilim adına onlarca kitap yazan Sarı Hoca, bir o kadar da kitap biriktirmişti. Cezaevlerinde demir parmaklıklar ardında yatarken bile kitaplarını gözü gibi korudu. Dünyanın en büyük hazinesinin kitap olduğuna inanıyordu. Tek kaygısı bu kitaplarının yitip gitmesiydi. Vefalı, namuslu bilim insanının bir hazine olduğunu bilmeyen yoktu. Bu hazine tüm kuşaklar boyunca yaşamalıydı. Bu yüzden bir grup Kürt aydını, yayıncı, iş adamı ve edebiyatçısı bir araya gelerek hummalı bir çalışmaya girdiler. Beşikçi'nin de katkılarıyla 2012'nin ilk ayında Sarı Hoca'nın doğum günü olan 7 Ocak'ta İsmail Beşikçi Vakfı'nın kuruluşunu ilan ettiler. Ez wî 91 da, 1991 da, 92 da avakarina Enstitüya Kurdî de nas dikim. Navê berê bihîstibû. 1973 de min navê wî bihîstibû. Berhemê wî, pirtûkê wî, makaleyê wî wextê min xwendibû. Ez wî wextê üniversitede min dixwend. İsmail Beşikçi ji bo Kurda gelek girîng e. Gelek taybet e. Wî emrê xwe bona Kurda da. 17 sal pirtir zindanê de ma. Nêzîkî 38 pirtûkê wî heye. Wî va pirtûkana da ser Kurda lêkolîn çêdike. Ben İsmail Beşikçi'yi 1970 yılından beri tanıyorum. Daha önce de ismini duymuştum. Yani 70 yılından beri kendisiyle görüşmüş, konuşmuş, arkadaşlık etmiş. 12 Mart döneminde avukatlığını yapmış biriyim. Bir bilim adamında olması gereken tüm özellikleri onda gördüm. Bilime inanan, bilimsel metotlarla düşünen ve sonuçlara varan bir insandı. Bundan katiyetle taviz vermezdi, vermedi hayatının hiçbir alanında. Bu bakımdan kendisine büyük bir saygı duydum. İbrahim Gürbüz'ün kafasında İsmail Beşikçi için bir vakıf kurma fikri vardı. Ben buna son derece sevinmiş ve desteklemiştim. Yani böyle bir çalışma olduğu zaman elimden gelen her şeyi yapacağımı söylemiştim. Ve nitekim öyle oldu. İşte çalışmalar bugüne kadar devam etti. Düşünceden fiiliyata geçtiğimiz yıl Mart ayında somut olarak karar verdik ve tuttuk. İşte vakıf senedini hazırladık. Noterden tasdikini yaptık ve böylece süreci başlatmış olduk. Her wekî hûn dizanin her kesî zane ku zanyarekî û sosyologekî bi rastî jî hêja ye. Û tu wextî jî di rêya rastî de di rêya zanyarî û ilmî de tu car tewîz nedaye. Merfekî wisa ku daîm rast sekî. Jiyana xwe weşangeriyê de di berê de zaten me mamosta İsmail Beşikçi nas dikirin. Paş salên 1999 vervatir jî mamosta ew helwesta min bawer dikim wî ferq kiribûn. Û dema ku ew nêrîna zaten berê de jî me dixwastin ku em ser navê mamosta İsmail Beşikçi an enstitü an bêjim dibistanekî tiştekî çêbikin em ê saziyekî çêbikin. Wî jî ew helwesta min dizaniyan û dema ku gelek gel hindik van biraderê ku ew vaqif ev ser fikrê vaqifê qise kirine ez bawer dikim wê demê hatiye bîra mamosta jî ser pêşniyara mamosta ez jî daxîlî vê vaqifê bûm. Çar pênc sal berê min re got got İbrahim pirtûkê min hene em pirtûkana xwedê derkevin. Nêzîkî 25,000 pirtir pirtûkê wî hebû. Gerek doküman, arşîv wî hebû. Min jî wî re got gerek em vakıf ava bikin. Yani va pirtûkana du sê rê heye ya em ê bidin üniversite yan em ê bidin belediyekê yan jî sernavê Beşikçî gerek em vakıfek ava bikin. Me jî gel hevalan xwest ku em jî navê İsmail Beşikçi û eserê duwî, xebatê duwî em jî bêxine weqfekî û ew weqf bibe nemir. Neyê ji bîr kirin, neyê wenda kirin. Dema İsmail Beşikçi hate gotin, kesek bizanî ku eserekî wî heye. Vakfın kurucuları başta İstanbul olmak üzere Türkiye'de ve Avrupa'da birçok merkezde vakıf için tanıtım.